Sola difiroşin, em ewa yanî ürünê qawafiye difiroşin. Fakat eydê îja eydê berê mîna eydê berê îş nabe. Yanî esnaf gavak îş bibe beklentî esnaf qarşilamiş nake. Fakat dîsa jî em mücadele dikin yanî ew û ew ki yanî zamankî giraniya alişverişî ser vî çarşî bû. Ê bajar mezin bû, gava bajar mezin bû her jî vî dorê müşterî girt. Yanî ê cî mîna baxlera vebû, ê van AVM mavm vebû. Fakat müşterî genelê çarşiya me vî çarşî çarşiya kevin e müşterî qirsal tê. Yanî dora gund gunda tê. Dîsa jî bajara kevin e. Yanî ev sê çar sal ava yêlî tûr mûr tê. Ew jî derên cî tarî wan dera ziyaret dikin. Dîsa jî yanî ne mîna berî fakat Hinkî awa sirkülasyon însan heyî fa ne mîna berî. Çimkî bajar çarşî kevin e zamankî dikankî pênc mal xwedî dike. Ana sê dikan malkî xwedî nake. Awa vî seviyê de hatî vî seviyê. Yanî dîsa li gorî pirê ciya erzantir e ev der ama dîsa milet yanî dibêjin ev der jî biha bûye wek berê nîne. Ê belê belê hinkî fa feqet ne mîna beriya ana ew ki Zamankî em bên îmalat zêdetir ama van dera tev îmalat vebûyî îja hinkî kalîte jî ferq dike. Zamankî hebû mesela însane belkî kalîte hinkî dişû fa ana ekanin bêjî me AVM de îcî fantazî de çê tê firotanê vî çarşî de jî ew tê firotanê. Yani ne ne mîna beriya yani esnafê çarşî jî awa hinkî xwe ew kir geliştirmiş kir. Fakat dîsa jî yani merkez van dera. Alibaba, derê Çîwa Merge Ehmed bi, derê Mêrdîn bi. Îca tev esnaf serî kîjan dikanî yani mîsal ez xwe bêjim 65 salî bavê min rehmetî li va bû. Ew çû rehmetê ez dewam dikim. Îca min daw ez yer hen sebî min werin ne ez nizanim yani awa ew ka. Çandekî ye? 65 sal. Çandekî ye yanî ji bav digêje li. Belê belê ava neslîden neslî ava ew di yani ikinci tedî gotinê tirka dibî bîrinci quşa ikinci quşa üçe ava ew dibi ava ew ki fakat sebra însan dîsa tê çarşî de bajara kevin însanî kevin tê de yanî îja meriv çi bigerê mevcut di çarşî de meriv kani peyda bike û her însanê mesele Divê qeweta min a jî ji xwe bigere kane bi gora qewetê xwe aldan zê ew her tişta peyda ke. Ew e yanî. Lê hûn qe sola bi xwe çêdikin yan hûn ji derva tînin? Na ême em genelde derva tînin, em li Îstanbulê tînin, Îzmîrê tînin, Konyayê tînin. Yanî nava bajêr de îmalat tune. Îmalat çî berê hebû solê zilama çêdikirin. Fa em bê mesela solê pîreka bi qawafiye ve mesela teliga ra wan zimanê xwe de dibên qawafiye tirî îmalatçî li va ewk nabe. Yanî ev çend sal e em bê mesela vê organîze serê Erxenî de hinkî teksîl meksîl ve bûyî fa yanî wan wan tiştên em pir dûr in. Hîna ev kanin bêjim belkî 50 sal ew ê zaman lazim be. Çikî ewk ha yanî eleman usta ewk nabe. Ê yek usta be Dawî wî de ê duduya nawe. E feqet cî mîna Entafê keleka me yî, ez ê belkî kanin bêjim belkî dê hep panzdeh heb organîze sanayî mevcut e. Ê li nava bajara me de em bê hebkî bi du heb bê îja yanî kalfiye eleman usta ew ewk nava yetişmiş nava. Zaman lazim î kî zaman lazim e. Spas dikim. Îsal qet kar tune yî. Bela zêdebûna sala çûnê par ji me pir etkî dike. Dîsa jî dişoxilin. Heta destê me de were em alîkariyê miletê me dikin. Wer dewam bike em bêjin baş e. Ê min axirlik yöresel in, etnîk in. Alî bölge me êkî çi hez dikin ez gora wî hazirî dikim. Ez heta destê min jî werê tiştê farqlî jî hazir dikim. Ew jî êkî zilamê me hez bikin, li xwe bikin. Ê muhîm rehetiyê ji xwe. Ew rast e, gora havînê em hazirî dikin. Lê hûn firotinê we çawa ne? Pir hûn pir biha difiroşin yan dikarin bistînin çawa ye? Firotina me gora enflasyonê îro pir pir erzan e. Hema me ji te re bêjim qet kar naxwazim. Dîsa jî gora yanî girtin aqa nerehet e bela wî hinkî kêm bûye van mehane de. Her sal baş bû îsal ne baş e. Îsal ne aqa baş e. Karê we çawa derbas dibe? Wele karê me îdare dibe em wisa bêjin. Şalwarê pîreka, şalwarê zilama, êlegê zilama ondan sonra gomlegê zilama dixwe em. Pantor mantor difiroşin. Sanê me pir ew bûye. Alim gicî ketiye. Her kes wisa jî zane. Ew vî gidîşata me jî ew ê çawa bibe nizanim. Xwedê soniya me bi xêr bigerîne em wisa bêjin. Dibêjin enflasyon jî sekiniye zêde nebiye çawa li we tesîr dike? Wala tesîr çawa dike? Wala em malkê difiroşin em diçin dîsa 15 milyon, 30 milyon, 20 milyon toptancî avêtiye ser wî gere em cî wî gere tijî kin. Ne wisa xwişka min. Wala hûn jî tijî dikin nikarin. İşte müşterî jî alim gijî ketiye. Mesela sala parîn piçkî daha îşê me baş bû îsal dîsa ket. Yani ister istemez alım gücü dikeve yani. Xwedê dîsa xwe soniya me bi xêr bigerîne. Firotinê we çawa ye, karê we çawa derbas dibe? Em sifir çêdikin, sifir difiroşin. Karê me gora çêkirina me normal e yanî. Yanî hûn çi çêdikin hûn? Yanî ser sifir tu bêjî çi em çêdikin? Em çaydan çêdikin, em quşxaneya çêdikin, em tebaxa çêdikin, em sulhiya çêdikin, em qedeha çêdikin, em cezwa çêdikin. Çi were aqilê te em çêdikin yanî. Hûn tevî baqir çêdikin ya? Em tevî baqir çêdikin. Lê çi bihabûna wan çiqas e? Milet pir eleqa wan heye yanî dikarin bistînin? Firotin çawa ye? Yanî firotana wan normal e. Bihabûna wan jî yanî gora tiştê din ê normal in yanî fiyetê wan pir ne zêde ye. Yanî sifir mesela em bêjin însanekî sifir bisîne ew sifir da pê tişkî nabe. Heya dunya hebe ew sifir çi xira dibe çi pê tişkî dibe. Ev pir biha ye. Em ketine em nikarin bistînin. Gumlegekî dibe 650 milyon. Li vê derê jî ewqa biha be ma hûn ê çi bikin? Hêka em ê çi bikin? Ma em ê ji xwe re îdare bikin, em ê çi bikin? Em ê em nikarin tişkî jî bikin. Em em dixwazin erzan be û gede hûr in, feqîr û fiqare pir in. Însan nikare geçima xwe bike. Em feqîra duşirmîş dibin, sadece feqîra xwe jî duşirmîş nabin. Wellahî ne li feqîra duşirmîş dibin. Însan hê nikare nan bixwe, însan hê nikare gerê xwe gîmîş ke, însan hê bixwe. Ev karê we çawa derbas dibe? Firotinê we çawa derbas dibe? Karê me îsal zêde tune ya. Însana pere nemaye, alim gücü mere nemaye, tişta baha bûye. Însana nikarin tişta bisînin. Mesela em îro mesela em çay disînin kîlo 500 milyon, em cara dinê disînin 550 milyon. Em nikarin têxin cihê wan. Her ku diçe zêdetir dibe. Her darê zêde dibe. Mesela heftekî heftekî fiyata wan nagire. Ê ku wisa derbas dibe milet nikare bisîne û nikarin bifiroşin ê çawa be heta ku derê here. Wela milet pir şikayetçî tiştê were. Nikarin bisînin. Baha ye baha, pir baha ye. Alim gücê însan nemaye. Feqîr pir bûne. Hûn piranî hûn li vê derê çi difiroşin? Ya ê me baharat üzerî genelde. Tiştê giya miyayê bitkisel ürünler heye. Ji bo sermaye, ji bo qoxkêre ye. Tiştê were em difiroş. Quriyê miş difiroşin. Salça ye, pul biber e, qurutma ye. Yanî însanê me jî zaten nikarin bisînin. Ê derve genelde turîst murîst zatê awana pir disînin. Yanî yê vê derê yê ji vê derê ne nikarin bisînin ji derve de tên. Gişê derve disînin ê bira nikarin bisînin ha. Ev qehwe çi ye tu difiroşî? Ev ya qehwa kurmanca ye. Ev ya me nû derxistiye piyasê tamkê rind ser heye. Ya kurmanca? He kurmanca ye. Ev mêvanê me ji derve tên ê ji Îstanbul ji Anqara ji Îzmîr tên. Ev qehwê dipirsin ji me re dibê qehwa kurmanca heye ya tune cem we. Em jî îkramê wan dikin kêfa wan ji wan bê. Pakêtê me li van e, sê heba çar heba bi xwe re dibin malbata xwe û ji bo îşte ê ji bo bûkê xwe re dibin, ê ji bo layê xwe re dibin, ê zewcandî hebe û ê ji bo mala xwe dibin. Lê kurmanc, eleqa kurmancê jî pê heye? Qe ser qehwê? Erê, ser qehwe kurmanca. Wela kurmancana tên, ew jî qehwa me digirin, dibê em kurmancan haya me ji vê qehweyê tune ye. Ez ji mala xwe dernayê, germ e. Lê çi qasî difiroşin pakêtê? Pakêta wê ez 160 difiroşim ama dilê min oqa bi rehmekî ez du heba didim sestî. Tu 20 milyon erzanî çêdikî? E, serê pakêtê 10 milyon jora dadiqim ew jî du heba bistînin ser. Du heba nestînin na? Na. Ev pir dîsa wijdan li me bê giran ez hebkî 150 didim ji bo wan. Xatirê wan bila neşikê ji bo me. Mêvanê me her demî bila pir be. Lê enflasyon çawa tesîr dike li dikana we, karê we çawa ye? Ser Quranî enflasyon wek wê hevalkî me yê Batmanlî ye û digot mala me xera kiriye, heqeten jî enflasyon mala me xera kiriye. Yanî em nikarin destê xwe bavên tişkî. Evî qelebalixê em dibînin, em nikî esnaf em dibînin çavên me li ser wan e. Hey qelebalix ser cadê hene ama dest nare bîrkê çunkî her tişt pir buha ye. Gerçekten pir buha ye. Hesaba xwe bîrka xwe û mal dikin, pere dikin li hev nagîje yanî. Milet em ser çavê miletê vî derdê em dibînin yanî. Enflasyonê em dibînin gerçekten giran e yanî. Xwedê alîkariya me bike înşallah. Milet jî û esnaf jî dikeve zordariyê yanî. Ku zordarî em de çi zordarî welayî. Ê zordariyê de ez im. Pereyê min tune qîza min nadin min. Ez ê birevînim.